Aslayfa ku we dît. Kak Şar Oramara ye, nivîskarek e, wergêr e. Xizmeteke mezin bi rastî ji huner û û edebiyata Kurdî re kiriye. Çalak e. Biçî ku derê dibêjin a kîjan kevirî rakî huner û û nivîskarî û edebiyat Kek Şar di bin de ye. Niha li stûdyo mîvanê min e. Tu bi xêr hatî Kek Şar. Gelek spas. Rast e kîjan kevirî rakî tu di bin de yî? Gelek spasiya te dikim. Bo min şanazî ye ku tu bi wê nasnameyê min dideye nasandin ji ber ku tu bi xwe jî ragihandinkarekî gelek hêja yî. Gelekî spas. Lê bi rastî jî wiha ye yanî te xizmeteke mezin kirî bê mucamele ew ne li rûyê te wê yekê dibêje. Gelek spas, gelek memnûn. Tu nû ji Rojavayê Kurdistanê jî hatiye. Belê. Min pirs kir te got ez 2016 cara yekemîn çûme Rojavayê Kurdistanê ev e 2026 in. Belê. Deh sal di ser re derbas bûn. Belê. Bi kurtî te Rojavayê Kurdistanê niha çawa dît? 2016 dema em çûn şerê xendeqa hebû. Hemû sibaha li Qamişlo ku em ji xewê radibûn dengê bombe û şer û qiyamet bû li Nisêbînê. Yanî di navbera me û Nisêbînê de carna ez di stûdyoya Ronahî TV de dimam. Ronahî jî nêzîkî ew ê sinûr bû. Carekê fûzeyek jî li stûdyoyê man yek deqîqe mabû ku em derkevin. Yanî deqeya ku em derketîn li stûdyoyê dan. Û kêm mabû yanî hevalek jî birîndar bû elbete. Me hingî wê demê bi hukmê hindê ku me karê ragihandinê dikir me carek jî xwe gihande nêzîkî sinûr. Bi qenasa xwestin me bikujin. Hevalek li cem me bû pişt ve ez girtim û ez xisme ew xend ew ewekî yanî derekê. Tu însanekî hunermend î yanî hunerê hez dikî nivîskarî. Tu nêzîkî sînor çi dikî? Erê min dixwast min dixwast min dixwast bibînim ew ew kuştin û ew malwêranî xelkê Qamişlo hemû ew bû. Hingî wisa bû li Qamişloyê rehetiyek hebû. Bes hesreta me em çend rojnamevan bûn ew bû ku em biçin Kobanê bibînin. Di dema şer de jî Em çûn Bakurê Kurdistanê Sirûcê me xwest derbas bûn, em girtîn, me nekarî, hingî jî hebû. Bes vê carê min piştî deh sala dema Qamişlo dît, me nekarî biçin Kobanê mixabin. Bes vê carê gera me li bajarên din jî bû. Amûdê, Hesekê, Dêrikê û bajêr û gundên menteqê. Tiştê balkêş bo min ew bû ku piştî deh sala di warê avedaniyê de pêngavek nehatiye avêtin. Heta xirabtir jî bûye. Çima? Ji ber ku hemû saziyên xizmetguzariya wek ceryanê û avê dewleta Tirka çend car bombaran kirine. Ca min ji berpirsiyarekî paye bilind pirsî. Min got çima wiha ye? We çima tiştek nekiriye? Got carna bûye ku ji Dêrikê heta Efrînê 41 teyar û balafirên dewleta Tirka ser serê me bûne. Derfet nedane me. Ema di warê binaya fikrî de xelk gelek bi moral e. Heçî kuçe û kolana ku diçiyê xelk xwe diparêze. Bawirî heye. Min ji pîrejineke 75 salî li ber Parka Qamişlo ya giştî pirsî. Erê Parka Azadî. Min got dayê tu wê nîva şevê li vir çi dikey? Got kurê min em jî welatê xwe diparêzîn, em mecbûr în. Min got çima mecbûr e? Ji ber ku got me di 15 sala de tama azadiyê çê kêşaye, em naxwazîn careke din dîktator bên ser serê me. Îca digot hinek dibêjin rehme li babê kifindiz e. Digot ew ê berê hinek dîsa jî modern bû, tiştek dikir ema evane ne modern in û fikreke selefî heye. Qetla Kurda helal dizane. Yanî dayikeke rewşenbîr dibêje te hay ji fetvaya miftiyê Şamê heye. Yanî wisa agadarê dinya digot ez heta sibê jî ez ê li vir bisekinim û silah wisa desti da. Zarokê 12 salî, keç, xort, dîmenê duyê yê balkêş dil bixwin. Hebûna jina di meydana xebatê de, hem di îdareyên hikûmetê de, hem di qada hunerê de, hem di qada şer de, me çi ciya zilamek an du zilam bi tenê nedîtin. Jin li gel. Jin jî hebûn. Yanî yek hebû, du hebûn, carna jî sê jin bûn. Zane şev û roj ha, yanî şev û roj şansê me hebû ku em wek heyet çûbûn, izin didan ku em bên biçîn. Carna Karê hunerî pêş ketibû. Gelek. Ji ber ku li gel te hunermend Gelek. Erê, hunergeha welat tiştê gelek mezin kirine. Em çûn me ciyê wan jî dît. Bawer wê derê bi rastî. Erê, em çûn wê derê. Me ew hunermendê ku dîtin, tu bi xwe jî zaten dişopîne, tu diçi têy. Bes bo temaşewana bêjim. Nasname û stratejiya hunera Kurda ya resen Rojavayê Kurdistanê ye. Ew klîpa Derwêşê Derwêş û Edûlê çêkirin, bi qasî fîlmeke Hollywood peyam tê de hebûn. Min wexta ew filîm dît, min îhsas kir ku me jî qehreman hene, me sembol hene, mirov gereke li hemberî dijmin di hemû şert û merca de li ber xwe bide. Îca eger tu bêjî çi ferq heye li nava wan û Ewropa, yên Ewropa yanî eger du bin ew sed in. Ema di wan bi îmkaniyata de. Û tu dibînî li Ewropa ewqas îmkanat hene ema ew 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 çêja hunerê ya ku di hunera wan de heye, dengê wan de heye ez li Ewropa Ev gelekî girîng e kak Şar. Min dixwest vê pirsê ji te bikim. Ez bi xwe çûme hunergeha welat min hunermendên wê dîtin. Şêro Hindê min dît, Mehmûd Berazî dît û hunermendên din. Me programeke baş li gel wan çêkir. Em ê van rojan wê programê belav bikin. Îmkanên wan gelekî kêm in. Belê. Lê îmkanê hunermendên Ewropa gelekî zêde ne. Ez bi xwe bi salan di nava hunermendên Ewropa de mame. Sebeb çi ye ku ew îmkanên ku li Ewropa hene nikarin weke wan berhemên Rojavayê Kurdistanê pêşkêş bikin? Ji ber ku tu zane dema tu li Kurdistanê yî tama wê axê di rih û canê te de heye. Wekî din jî hunermendê ku li Kurdistanê ne bi êş û derdên civakê re rasterast rû bi rû ne. Yên Ewropayê bên stûdyoyeke wiha de çar fotoyê Kobanê yê şervana bidine pê wela me klîp çêkir. Ber xelk jî şareza bûye, genc niha tişta dizanin. Yanî dema tu di bi derd û êşên civakê re Ne jî meselen Sefqan Urkeş ez birim bo 20 deqek interviewekî gel min dike min dît hat bi kincê kurdî lê rextê wî jî girêdayên min got Sefqan ev çi ye îca? Got wisa ye em di halê xweparastinê de ne ez rext û fîşekekî jî bideme te. Min got ne îca dixwast min dixwast bi kincê Ewropayî biçime stûdyo got ne gereke tu kincê kurdî bikeye ber xwe. Yanî her kes nivîskar te behs hindek nava anî mesela mamosta Berazî ruknekê esasiyê Wê dewlemendiya wê hunergeha welat e. Mamosta Delîl e, mamosta yanî hemû ew keç û xurt meselen tu dibîni di vê rewşê de şervan dibêjin heval moral çend e dibêje moral hizar e. Lê bi Xwedê ez dema hatim gotine min moral çawa bû? Min got moral 3000 e. Yanî bilindtir bû ne? Erê bilindtir bû. Baş e. Niha aramî heye li gora ku ez dibînim Navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiye ez dibêjim baştir bûye. Dî hema hema bêje tedbîr giring in lê şer nemaye. Çi ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re pêwîst e? Divê desthilatdarên wir çi xizmetan ji xelkê re pêşkêş bikin? Belê. Gelek spas bo pirsiyareke wiha giring. Ji ber ku dibêjin gotin çar in du bikar in an belê an nexêr e. Ka encamê bibe çi? Wek te kerem kir di proseseke nû dest pê kiriye. Kurda sinûr derbas kirin, kongreya xwe bi bêyî beşdarbûna partiya çêkirin. Kurd niha li pêşiya hemû partiyên siyasî yên Kurdistanê ye. Ji vir û şûnda partiyên siyasî gereke li gor daxwazên gel stratejiya xwe darêjin. Carekê ez bi nivîskarekî Tirk re axivîm li Almanya, sendîka rojnamevana re. Min got eger hûn vê mesela Kurd Pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê hûn vê derfetê îstîfade nekin, tofaneke mezin ya nasyonalîzma Kurd yê mala we wêran bike. Digot ne, ma hûn Kurd çi ne? Wê rojê emailek bom şand, got ez dawa lêborînê dikim li te ji ber ku durist derket. Yanî hemû dinyayê eva dît. Tiştê ku pêwîst e bikin, ji vir û şûnda menteqên Kurda hemû destê Kurda de ne. Gerek e di derecayekê de dest bi avedaniyê bikin. Soqaqa çêkin, cadeya çêkin, xizmetguzariyê bikin. Meselen eger ji xelkê bixwazin ew xelkê ku me wisa dît bi wê îradê, wê fidakariyê, wê rastbêjiyê me di kuçe û kolana de dît, Ew dikarin ji vê hêza gel ku mezintirîn hêza dinyayê ye destê partiya de, dikarin di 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 şeş meha de reng û rûyê wê te'rîbê, wê kemerbenda erebiya serdema Be'siya, wan cinayetkarên ku li jor û jêr ew qet zulm li xelkê kirine, biguherînin. Meselen ferqa Rojava û Başûr di avedaniyê de ye. Vira cade hene. Li wira me cadeyeke durist hesabî nedît. Feqet di navbera Qamişlo û Hesekê de me cadê hindek cadê baş dîtin. Ema giring ew e ku xelk di meydana jiyanê de, em çûn gundekê meselen me gotê hûn. Razî ne ji vê jiyanê. Got tu li deştên me binêre, siba dinyaya genim çêdibe. Em çima razî nînîn? Em bi nanê xwe, bi erdê xwe ve girêdayî ne. Kêmasiyê me pir in. Ema azadî heye li vir a. Muhîm ew e yanî em careke dike wê azmûna desthilata Be'sî û dîktatora li ser serê xwe nebînîn. Ema Pîrejinekê dîsa dayikekê gote min gote bedelên azadiyê gelek giranbiha ne. Em wiha rehet rehet negehiştîne vira. Me bi hezaran şehîd dane. Rast, rast. Kek Şar zor spas. Kêfxweş bûm bi rastî. Spasiya te dikem. Mala te ava tu bûyî Feqet tiştekê jî bêjim bi kurtî. Yanî dem demeke nû ye. Hewlêra îro ne ya duh e. Qamişla îro ne ya duh e. Urmiye, Mahabad, Entab, Stenbol ne yê duh ne. Pêwîst e em kesên ragihandinkar, vî agirê serhildana gel ku sinûr di nava xwe de nehiştin, peymanên dagîrkirina Kurdistanê, dabeşkirina Kurdistanê berba ew kirin, vala derxistin, em baş sûdê ji vê derfetê bistînin ev germahî bimîne. Wek keyfxweş im ku li kêleka te me. Mala te ava. Kêfa min gelekî hat mîvanê min bûyî Kak Şar Oramar nivîskarê Kurd li stûdyo mîvan bûyî. Zor spas Kak Şar. Gelek spas. Spas. Bijî. Spas temaşevanên hêja ji bo we jî mala we jî ava be we temaşe kir sibe saet 7 careke din li vê derê em ê bi hev re bin. Xatirê we.